Navê min Fatmê, Fatma Emer. Ez ji gundê Xêrîb im. Emrî min 61 e. Diya Şehîd Qehreman im. Û didê min jî gerîla ne. Em li Xirbê bûn. Me partî nas kir. Heval diçûn dihatin. Karê cevhûyî dikir. Kar pir kir yanî heval dihatin karê cevhûyî me dikir. Me civîn çê dikirin, me heval top dikirin, birîndar li cem me bûn. Yanî birîndar çi hebû dihatin cem me bûn, me xizmeta wan dikir. Û me karê xwe dikir, em ti caran nesekinîn. Em karê xwe yê serkeftî bûn. Û wekî din jî çi kar bû me dikir, yanî partiyê çi da pêş me, em ti caran me nesekîn me kir. Heval dihatin, heval heval cem me bû, zatê bînîzorî me bû, nê bînîzorî min li cem min çi digeriya. Me xizmeteke mezin kir û me me karê xwe yê cevahî dikir. Û birîndara cem me bûn. Wala zorê ji heva Mesûd Partî nas kir zorê min zatê küçük bûn. Heval dihatin sivê ku radin heval tine digiriyan. Min qehremanî min şehîd solê xwe dikire bin serî xwe radike digot seba ku heval çû ez wan re derkem herim. Ez dikem min te heval im. Û wanî me partî nas kir. Zorî me me hez dikir em bi xwe nav partî de bûn. Zorî me ji rabûn zorî partî bû. Wan jî yanî hez dikir me jî hez dikir. Û biçûk bû çenteyê xwe danîn çû tev partî bû. Em ti caran pêşan nebûne kerem. Qehreman bi rê ket hat xêtir ji min bi xwe digot ma masker. Em got ma me here xwe te îşte da te weriya me. Em kê bikine yanî. Bi rê ket çî xatir ji min xwest got mama got xwe meqehirîne xwe teng meke mama. Ez kê herim îşele Kurdistanê xelas kim mama ez werim te jî me here. Xwe hazir ke ez qediye yanî. Hindik maye ez werim te jî me herim. Ê min got mama here xatir ji min xwe hat min got me rê hev re wisa. Bi rê ket çû karê xwe. Tevî bû zatê salê çû venegeriya. Sal 1300 şehîd ket. Ê min tu jî wergo bine ew jî çûn tu ew pêşî wan tine min kê xweşî me bîne xelkê Kurdawê de pêş tine û me xweşî me çendî wan da dest wan xatir xwest û rê ketin çûn. Xaltî poşmanî ev herî tu caran çiqas şor jî bû gotin jî hat nekirin me got ne me karê xwe kir. Û elhamdulillah karê xwe serkeftî ne, serketine. Çira poşmanî, poşmanî tune ebeden. Wala heval serok min li Kurdî min kampê em çûne 15 tebaqê. Me serok li wir didî Libnanê. Du cara sê cara em çûne. Wîna milet ew me didî. Û carekê ji me re civîn çêkir li Şamê. Em birî çûn. Milet gelek hat. Serok pir ji me re deng kir, deng kir. Talî jî bana me kir got were kêlekê min bisekin. Mesûliyetê min ji mal hene. Em kêlekê wî sekîn mesûliyet girt da got dar em nanê xwe ji tev bixwin. Me nan dixwar digot çira fedî dike kev çira dike digot bixwe bixwe ez kêlekê xwe ji çikar digot bixwe nê bixwe fedî meke. Me tev wê re nan xwar û mesûliyetê xwe girtin. Talî ji ku em rabûn çi hatin wî berqê bisekînîn got her kes solê xwe nas dikin min got erê Serokê me em nas dikin. Min dest xwe li piştê min xist em derketin me xatir jî xwest em derketin çûn. Got jin dixwazin çi bikin? Hûn bindest digo hûn hûn xweste hûn digo haca xwe hebin. Di hûn vê ew ê çawa dibîne? Min got ev pir xweş dibîne. Digot min got te em ji tirbê derxist. Got ya wanî got ya. Digot ser xwe bisekinin ber xwe bidin digot fedî mekin digot bira nêtirsonek bin. Bira hûn ê fêde bin hûn ê jêhatî bin digot binêre Digot jinê xelkê çi dikine digot giştine ku ji me re digot. Wele heval piştî me berî ku em serok bibînin karê me ti caran nexeyîdî. Me serok dî jî hîn zêde ew me re çêbû zanî. Wele heval li xirbê ji heval dihatin digot heval em kê civînê çêkin. Digot heval tê xeber dida min digot heval tê milet yê hazir kî ciyakî top kî digot em kê werin civînê çêkin. Dema bi tirs bû min rabû dizî me li deriyan dixist me got kes pê nehesî. Me diçû milet top mal mal jin top dikir ciyekî top dikir jin civîn hazir dikir heval da ji wan re deng dikir û derdiketin diçûn. Û wanî bû yanî me ti caran texsîr ji karê xwe nedî. Wextê serok hate gel riya reş nê bîrê me. Zanî malê me şînî girî bû. Zarok heval li cem me bûn, zarok li cem me bûn. Rêzkeke min çiçikê sozdar navayê. Çiçik vanî hat got mama mama got çi got mama ka êşta min got kêşta çi got ez serok hatî got ez ki êr bera xwe dim. Min got kêşta got boy serok ez ki êr bera xwe zû êşta min ez ki êr bera xwe dim mama. Û ma min warga me gêr berxwe medim û berxwedan cîhan em berxwe bidin. Îşela me serok xwe ji heftê derxin. Min ê biçûçik bû ew fikra kir. Hate sêr. Heval li çi heval tesîl ma û zarokê me dixêl kê dixê dijmin em û rehmê nakê. Dijmin dijminî me ji me tevînê dikevine pêşî çi dikine. Te dê hevala çê dixê bi kemayî teyara topa têne hevalê me. Hevalê me jî weqas berxwedanê dikine yanî poşmanî tune. Înşallah serkeftin jî amê. Heval me nikane. Na te DAIŞ hat, Ceyş el Her hat. Kesek ne me hate me. Kesî me nikabû. Înşallah çî jî me nikane. Înşallah wê poşman vegerê û me nikane. Em bi serkeftin înşallah serkeftin amê. Êreşa wan dikê lê nikane. Îşte van beran rabû şer bi to bi teyare çi kir nikabû. Hevala ber xwe da. Wan jî anî kemoya. Ma kemoyê îşê îsê ne. Dijmin e çi bikê wê bikê. Te dît kemoyê ser re hevalê me şehîd xistin. Wekî din nikabû wan. Çiqas hevala ew kir ber xwe dan hevala. Lê ew ew jehr e jehr. Ne here dimînê, ne heywan dimînê, ne dar dimînin. Yekê vê kemoyê ma. Kemoyê zanî xerab dike her çi xerab dike. Ê dijminê tê ji hetçî davî tê. Vê meyê çûyî de ava şînê û sarî û hevalê xwe tev şehîd ket kemoy reşande. Hûn jî şehîd ket. Ma dijmin heval wê çi bikê wê bikê. Ê zata heval ma me dijmin naxwe dijmin zanî dijminê tê. Me çi diqeherê me jî ê xwe diqeherê. Binê dikevî pêş dijmin e tînî ser hevalan e. Ma va karî însan ye, va ne karî însan ye. Lazim e vî karî neke, hişê xwe bi serî xwe de bifikirê. Ez vî dijminî dibime ser kê ye, ku de diçînim me. Diçîme ser heval qe ne heval jî ê me ne, zarî me ne, mala me. Em çira winî xerab dikine? Ê mirî qehrê me li van dibe yan kînê me li hember van tê çêkirin. Dijminî me zati bîlî dijmin e. Bes îsanê wanî me re hîn zêde diqeherîne. Mutedî ki mirî pêş dijmin keve bê ser hevalê xwe. Wê çi îsanayî ye? Lazim merî wî tiştî neke. Bifikire yê çaxa bi serê xwe de neke. Biterkîne vî karî. Îza tu vê dixwaze. Tirk dixwaze ku me li hember hev rake. Dijminê me dixwaze me ber hev de bi xwe bi hember hev rake. Seba ku ew bi ser keve. Îşallah ew bi ser nakeve. Ma dijmin e çi bike wê bike. Lazim e em jî serê xwe de wele em nakin vî karî nakin va kara neyê me. Bes e dijmin e hicûmê me dikî. Ma me xêr em lazim em cî xwe bisekin hişê xwe bi serê xwe de. Bes e vî karî em nekin. Rast e bi sedan wê te qaidê wan di başûr de hene. Ma çira em nabêjin wan li vir çi dikine ê me hevalê me cî xwe dane cî xwe dane. Belê xwe kesî nadin ew belê xwe me didine. Û cem Mesûd ev re tu cem min derket çi divê bir heval derkevin. Te hûn derkevin hûn li vir çi dikin karê we li vir çi we erdê wê we cî mê we warê mê we milkê mê hûn hatine cem me çi de hûn cem me derkevin. Vê fikrê nakin. Roj min bir heval derkevin. Min çi heval derkevin. De hûn derkevin her. Tirk e. Ma ne dijminê me hatî ser erdê me şerî me dikî. Wa ne dijminê me. Heval banga me dayikê pêşmerga re heye. Lazim e em pişt bi hev bin. Di eynî moziyê de em şerî hev nekin, şerî dijminî xwe bikin. Em pişt bi hev din ku em hev re bi ser kevin. Banga wezîrê min dî wana re heye lazim e zarê xwe jî moziyekê de tev şer bikin. Dijminî hemberî dijmin ne di hember xwe ne bine dijminê hev de yanî. Heval me çiqas kêfxweş e. Min nîçan dinêrê hevalê me re tiştek kirine ser ketine merî min dîmenê min çiqas kêfxweş dibê. Wan ji we re dewam dikin kêfxweş dibin. Înşallah serkeftin wan me bê. Li derkê bajarê Kobanî, bajarê berxwedanê ê wan serkeftin dikin. Em şerê wan serkeftinê dixwazin. Înşallah wê bi ser kevin, serkeftin wan bê. Bila piştê wan qewim bê, em li pişt wan in. Em pişt zarokê xwe ne, em dev zarokê xwe bernadin. Em zarê xwe jî ser bilind in elhamdulillah. Em bi ê wan kêfxweş in heval.